Qurbanî navê serokê xwe bim. Qurbanî rêbaza serokî bim. Qurbanî navê binemalê bim. Çunke her ew in sahibê di sahibê di vê vê şûlê, sahibê di vê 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 ev ew xebata hinde sal e wan dest bernedayî. Wan nekiriye bo dinyayê, wê kirî bo mafê Kurda bindarê zilmê bêne derê. Wan cenabê serokê kirî Allah Ekber, Ya Rabî Allah Ekber, tu piştevanê serokê min bî. Ya Rabî Xwedê, tu bi xatira vî Allah Ekber ey, tu piştevanê serokê min bî, tu emrê serokê min dirêj key. Tu dijminê Kurdaş navibey. Ew ê ku dostî ji bî tu ser bêxî. Ya Rabî Xwedê ewa baş bît bo bo hemû misilmana tu bîne wicûdê taybetî miletê Kurd bin darê zulmê hate derê bi hîmeta Xwedê û rêka rêbaza Barzanî û rêka serokê min îşşallah Xwedê heware tu bi xatira Resûlê xwe key Muhemmedî tu dijminê Kurda nabibey da feqîr û hejar Bi xwe velemiyet naneka tenha û rehet bixwit. Înşallah dê ew bît ewa ku Xwedê hez ket û me wek Kurdaş çi cara me xerez gel çi bisilmana nebiye ne Tirka ne Ereba ne Ecem me hiç me divêtin pêkve jiyan bît me divêtin Her wek ku Qur'ana pîroz emir ket, Bismillahirrahmanirrahim, We'tesimû biheblillahî cemî'en we la teferreqû. Ev e ev e me ya ber kirî diyalber jî bî li mêşkê me heta axiretê em dê dê rêka Xwedê pêxembera mişayê xwe bîn. Înşallah dê ew bîtin ewa ku Xwedê hez ket. Hêvîdar im gelî Kurda destên xwe bidene yek her çar parçeyên Kurdistanê wek cenabê serokî emir kirî. Çi ferqa Başûr û Bakur û Rojhelat û Rojavayê niye, hemû yek parçe ye. Kurd he Kurd e, dijminî her dijmin e. Dijminî çi cara ser nakevît, çunke zalim dewamê naket, kafir dewamê diket, belam zalim dewamê naket. Înşallah dê Xwedê Xwedê dê înte wicûdê Alayê Kurdistanê ji ser destê cenabê Serok Barzanî dê bilind û bilind ket. Dimîne dewlet xespen ser hindek zalim û dijmina. Wallah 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 dê ev bît ewa ku Xwedê û Serok hez ket.